Ji bo berdewamî û jiyandina hunerê ji welatê xwe dûr li xerîbiyê penaber bin jî li gel her cûr rastengiyan jî dikarin çand û kelepora xwe bijîn û raberî seyra civaka xwe û ya cîhanê bikin. Birayê bavê Salih dengbêjê Kurd ku can daye bi dehan çîrokan û ji ber kilamên Kurdî rûbrûyê zilma desthilata Sûriyê maye, Adnan Ömer digel malbata xwe li Stenbolê ji bo çand û hunera Kurdî û berdewamiya kelepora Efrînê tîma hawar ya govendê damezrandine. Di nava bêderfetiyan de beyî gilî û gazincan dûrî welatê Zeytûnan Efrîna Rengîn di xaniyekî dûçav de li bajarê Stenbolê bîra wî aliyê sînoriyê Rojavayê Kurdistanê veguhêstiye bajarê Stenbolê û li vir zindî dike. Derhênerê tîma hawar Adnan Ömer diyar dike armanca wan ew e ku çanda Kurdî li vî welatê xerîbiyê biparêzin. Yekem ji mabesta me ji tîpa hawar em biparêzin kulturê Kurdî yek. Ê duyemîn em kanibin çi kulturê me yê Kurdî ev bazdanên me, istiranên me ew wek li pêşa me pêşeroj meşxar girtibû em kanibin wan qeyd bikin, biparêzin û bimînin ji pêşerojê ja ji nefşên ra. Zehmetî tişkê dwarê aborî de heye em nikanin cîkî ji xwar bigirin, kirê bikin, em têda provayê xwe bikin. Lê mixabin di mala me da em kanibin bi çend gavê çend endamên komê hazir bibin, ewna reqsê xwe ew semayên xwe werbigirin û dakevin govend û dîlana em kanibin berdewam kin bi vê wir. Endamên tîma hawar xwediyên bênaslane yên welatê Zeytûnan ji mala xwe bi hezaran kilometr dûr wek van kevokên aştiyê yên mizgîniyê ku nîşaneya vejandina çand û hunera 7000 saliya Efrînê tê zanîn li vî bajarê pir çand û pir ziman li Stenbola serjimara wê 16 milyon kese biriya govendê çand û hunera xwe raberî her cûre milletî dikin û bi wan didin nasîn. Rewşan Ömer jî perwerdekara tîma hawar dibêje wan hiç bîra wêyekê nedibir ku wê piştî şerê li Sûrî tîmekê ava bikin û çanda Kurdî li Stenbolê bidin jiyandin li gel hemû zehmetiyan. Ez di temenê 14 salî bîm li Helebê. Ez ketim tev kuma Newrûz bîm li Helebê. Em sê 4 sala kuma Newrûz li ez mam. Di pêra jî ez tev kuma hawar bîm. Ew jî bazdan me dikir. Di pêra em hatin rewşa Sûriyê dest pê bû, sewaş dest pê kir. Di pêra em hatin Tirkiye. Lê qet di bîra min de di bala min de tune bû ku em ji nuh va komek bazdanê li vir li Stenbolê çêkin ji ber ku li vir rewş gelek yani zehmet e tîpa hawar çêkir li viderê. Me dest bi karê xwe kir ev bû 3-4 salin tîpa hawar em derdikevin daweta şahiya klîpa gelek klîp bi hunermenda re me çêkir. Tîma hawar ev 4 salin ku li dawet û şêniyan û di rojên Newrozê de bi bazdan yanî govenda xwecihî ya Efrînê çand û hunera Kurdî ya hatiye ji bîr kirin û bê xwedî maye raber dikin. Tîma hawar di heman demê de biriya perwerdehiya govenda Efrînê hemû Efrîniyên ku li Stenbolê belav bûne û haya wan ji hebnîne berhev dike û dibe sedema hevnasîn û civatên nû. Komê ew yek ji xwe re kiriye armanc ku her li kî derê be heta ji destê wan bê û hatiye çanda Kurdî zindî bihêlin. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol. Her bir